Li seranserê Rojavayê Kurdistanê di îmtîhana zanîngehan de Hêvî Mîrzo yekemîn derket. Bravo. Wê bi xwe rojên gelekî zehmet derbas kirine, lê rojên pir nexweşî dîtine. Ema tu caran bêhêvî nemaye, yanî weke navê xwe derketiye, hêvî pê re bûye her demê. Bajarê wê Serê Kaniyê hate dagîrkirin. Mala ku tê de mezin bûbû çekdar ketinê, talan kirin. Bavê wê ji aliyê çekdaran ve şehîd bû. Dayika wê bi tena serê xwe zarok mezin kirin. Hêvî Mîrzo ya 17 salî piştî dagîrkirina Serê Kanî li gel malbata xwe li Hesekê bi cî bû. Bekalorya bi serkeftineke mezin temam kir û di ezmûnên zanîngehan de jî li ser asta hemû Rojavayê Kurdistanê bû yekemîn. Ev jî bavê wê yê ku şehîd bûye. Hêvî Mîrzo yekema Rojavayê Kurdistanê ji Hesekê mîvana min e. Hêvî tu bi xêr hatî, kêfxweş bû. Şev baş. Serkeftina te. Min got weke navê xwe derketî ne? Navê te hêvî ye, tevî wan hemû zehmetiyan jî tu bê hêvî nemayî bi rastî. Belê. Navê min li gorî min e. Rast e. Çi hişt ku navê te li gorî te be hêvî? Rastî tiştê me dîtin, em giş bi hêz kirin, em bi hêvî kirin. Çiqasî zehmetî hebin, em her tim bi hêvî ne, her tim em bi hêz in, her tim divê em serkeftî bin. Hêvî, tu keça şehîdekî. Te zor û zehmetiyên gelekî mezin dîtine. Te çawa dikaribû li ser asta zanîngehan yekem derkevî? Rastî ji destpêkê de ev armanca min bû ku ez bibim a yekemîn û pileya herî bilind bînim di ezmûna zanîngehê de û rastî ne tiştekî nû bû ecêb bû ji bo min ji ber ku ji zaroktî ez mezin bûm her sal pileyên bilind bûn ez di xwendina xwe de serkeftî bûm û ev xeyalê bavê min î şehîd bû û piştgiriya dayika min her tim em di xwendina xwe de serkeftî bûn. Bavê te Hêvî ji bo te çi dixwest? Dixwest ez bijîşkiyê bixwînim, ev xeyalî bû. Baş e, em ê werin ser vê meselê. Lê te sîstemeke çawa di xwendina xwe de bi kar anî heta te bikaribî bibî ji yekeman? Belê. Sîstema me ez ji destê sibehê radibûm. Min destpêkê biyolojiya dixwend, zindînasî. Ji ber ku ew mijara herî zehmet bû ji bo min. Min pê dest pê dikir. Piştre min fîzya dixwend, nîvro min kîmya dixwend û êvaran de min bîrkarî dixwend. Ji ber ku bîrkarî a herî hêsan bû. Sîstema min ew bû ku ez ji ez ji mijara a herî zehmet ber bi hêsantir biçûm. Xwendina we hemû bi zimanê kurdî bû yan jî zimanekî din bû? Belê xwendina me giş bi zimanê kurdî bû. Ha niha li dibistanên Rojavayê Kurdistanê heta zanîngehan jî hemû bi kurdî ye? Belê. Ne zehmet e hêvî ji bo we? Rastî êm ji xwendiye. Gava em erebî bixwenda wê ji bo min zehmet ba lê bi kurdî ti zehmetiyayê tune. Em bêtir waneyan şîrovekirina wê nas dikin, em bêtir ji me re hêsan û xweş rastî. Baş e piştî Serêkanî bajarê te hat dagirkirin, hûn koçber bûn, hûn çûn li Hesekê bi cî bûn. Wê koçberiyê ti bandoreke ne baş li ser xwendina te nekir? Belê bandoriyeke mezin a koçberiyê hebû. Zehmetî pir bûn. Ji ber ku gava em koçberî Hesekê bûn, min sê dibistan li Hesekê guhertin. Ev ji bo min gelkî zehmet bû. Divê min derdor nas bikira, min jîngeh nas bikiraya. Ji ber ku her dibistanek û her mamostak şêwazek û rêbazekî wan î taybet heye. Rastî zehmet bû lê dîsa min berdewam kir xwendina xwe, min dihewland ez bi jîngeha nû re teaqlim bibim û em serkeftî bûn. Teamula xelkê, dan û standina xelkê Hesekê bo we re çawa bû yên ku ji Serêkanî koçberî wir bûne? Cîranên çawa bûn? Xelkê Hesekê cîranên çawa ne bi rastî ji bo xelkê Serêkanî? Rastî kesnî gelkî baş in. Ti carî ez li dibistana nehesiyam ino em koçber in, em hatin dibistanê wan. Heta mamosteyê me jî bi me re wek hevalan in. Ti carî ez nehesiyam ez xwendekar im, yanî têkiliyê xwendekar û mamoste têkiliyê yek koçber hatiye bajarê wan. Em vî tiştî nehesiyan. Kesê Hesekê kesinî gelkî baş in. Baş e. Hêvî çi tiştê we li Hesek li Serêkanî maye? Mala me li wir e, erdê me nî çandiniyê li wir e û rastî tiştê ê herî balkêş û bi qîmet ku ku mirov balê bikişîn ser bîranînê me ne, xeyalê me nî zaroktiyê ê li wir hatin definandin. Ev tiştê herî bi qîmet ku mirov balê bikişîn ser. Zaroktiya te li hes li Serêkanî derbas bû? Belê. Ji dema hûn derketine hûn qet neçûne Serêkanî? Venegeriyane bi ziyaret jî hûn nikarin biçin? Na. Baş e. Te got hêviya bavê te ew bû, bavê te şehîd e. Min got li ku derê şehîd ket hêvî? Li serê kaniyê 2014 de. Rehma Xwedê lê be bira serî te sax be. Baş e hêviya bavê te ew bûye ku tu bibî doktor, bibî bijîşk û tib, bijîşkiyê bixwînî. Tê ewha bikî yan jî tê tiştekî din bixwînî? Belê ez ê bijîşkiyê bixwînim. Ev xeyalê bavê min î şehîd e. Xeyalê dayika min e ya ku piştgiriya me kir. Ez jî ji zaroktî heya ku ez mezin bûm rastî min xwe nedixeyiland derveyî ku ez bijîşk bim. Gelkî ez ji vî beşî hez dikim beşê bijîşkiyê. Ez ê li Zanîngeha Rojava bixwînim beşê bijîşkiyê. Li Qamişlo. Belê. Belê. Tê tê ixtîsas bikî yanî pisporê di bijîşkiyê de çê bikî yan jî tê giştî bixwînî? Ez ê giştî bixwînim destpêkê û piştre ixtîsas. Tê çi ixtîsas bikî? Di bala min de cîraha ez bixwînim. Aha. Ez bawer dikim tê bikaribî qezenc bikî. Baş e. Hêvî, nesîheta te ji bo keç û kurên Kurd çi ye? Ji bo ku bi ser kevin, biçin zanîngehê û ji yekeman derkevin. Belê. Destpêkê ez serkeftinê ji hemû xwendekarên Kurd re dixwazim, hemû xwendekarên me yî bekelorya ne sala tê. Ez dixwazim ji wan re bêjim ez bi hêvî me ku sala tê ez pileyên pir bilind bibînim û kesên gelkî serkeftî ez bibînim. Ez vê hêviyê dikim. Nesîheta min ji bo wan destpêkê bera bera rewşa we ya derûnî baş be. Ji ber ku rewşa we ya derûnî heger zehmetî tê de hebe yanî ne baş be hûn ê hûn nikarin agahiyan bigirin hûn ê wê têgihiştina we zehmet be ev e tişkî gelkî zehmet e. A duyem ji xwe re demekê çêkin ku hûn tê de bixwînin. Hinkî zêde bikin xwendinê ez nabêjim gelkî ku bi awayekî hûn dûrî jiyanê bikevin ev tişt ji ber ku şaş e. Bila Bira derfet hebe ku hûn ji xwe re tiştê hûn hez dikin hûn bikin lê hinkî zêde bixwînin. Bira demeke taybet hebe ji bo xwendinê û demeke taybet hebe ji bo kesayeta we ku hûn tê de tiştekî hûn jê hez dikin hûn bikin. Dema ku hûn ji xwendinê aciz bibin ev ev dera hanê ev tiştê ku hûn dikin we ji vî cewî derxe we ji vê rewşê derxe. Êm ji bo me ez min ji nivîsandinê hez dikir. Rastî gava hege min dît ez nema karim bixwînim, ez nema karim agahiya bigirim, min dinivîsand ya min ji xwe re li muzîkê guhdar dikir. Min ji xwe re demek taybet çêkiribû. Piştî ku min dît rewşa min î derûnî temam e, ez vedigeriyam min xwendina xwe berdewam dikir. Û nesîhetek din jî heye ez dixwazim ji wan re bêjim. E. Bela şêwazê we yê taybet hebe. Ji ber ku her kes şêwazê jiyana wan cuda ye, her kes dema wan cuda ye, rêbazê jiyanê li cem wan demek her kes cuda ye. Ji ber vê yekê bera şêwazê wê yê taybet hebe. Dema ku hûn hewl bidin bi şêwazê xwe yê taybet bixebitin wê encama serkeftina we bêhtir be. Wellahî hêvî te Weke mamosteyekê ji keç û kurên Kurd yên bekelorya re nesîhet yek bi yek te rêz kirin. Gelek ez mesela niha eger sefa yanzdan yan dazdan bekelorya ba me 100% min nesîhetê te pêk danîn bi rastî. Kêfxweş bûm gelekî spas hêvî dikim. Edî tê biçê zanîngeha Rojava tê pijîşkiyê tib bixwînî. Qet xerîb nebîne ku ez rojekê te weke doktor jî bikim mîvana xwe. Zor spas. Spas ji bo te jî ez jî gelekî kêfxweş im. Spas. Spas ji bo te, ji bo dayika te ku hûn ewqas zîrek û hêja mezin kirine û biriya te bi rastî zanibin yanî em pir ji xelkê Serê Kanê hez dikin bi taybetî piştî ku ew felaket hat serê wan. Hêvî Mîrzo yekema Rojavayê Kurdistanê di ezmûnên zanîngeha de ji Hesekê mêvan. Spas. Spas. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja mala we ava ba temaşe. Sibe saet heft careke din li vê derê em ê.